of renewal and resolve. Siyasetmedarên li Bakurê Kurdistanê di serdema Serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden da peywendiyên Kurdan û Amerîkayê û hevhengî û hevsengiyên li Herêma Rojhilata Navîn ji bo Kurdistan 24 nirxandin. Siyaseteka ku bimeşîne Rojhilata Navîn hêzekî herî mezin. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP İmam Taşer anî ziman ku divê neyê ji bîrkirin Joe Biden jî dêlgor peywendiyên welatê xwe gavan bavêje. Lê di gelek xalan da jî ew berjewendî bi şîrîkatî û hevkariya bi Kurdan re li hev kirîne û ew çaverê dikin ku di vê serdemê da bi destxistina mafên rewayên Kurdan da pêşketinên erênî encam bidin. Biden Kurda baş nas dike. Birê Serok Barzanî re teklî wî Mesûd Barzanî teklî wî çêbûne. Em bêjin wan wezîrê wî ya jî em ku li Rojhilata Navîn dinê re ew Kurdan nas dikin wesa tê xwanê kirin. Rastî ew ê berjewendiya Amerîka têxin pêş. Lê Kurda jî bela ku nas dikin ji bo çaresebûna pirsgirêka Kurd, ji bo rola Kurda Rojhilata Navîn çi ye? Ew ê li gora min ew dê piştî realîst bin. Siyasetmedarên Kurd balê kişandin ku di serdema Donald Trump da Amerîka ji polîtîkayên xwe yên sazûmanî dûr ketibûn û di encama wan guherîna da jî Kurd bi êriş û karvedanên xeternak re rûbirû mabûn. Aramî îstikrar aştî avana ve Rojhilata Navîn da. Cîgirê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK Bayram Bozya jî balê dikişîne ku ji ber polîtîkayên Amerîkayê di serdema Trump da bi takekesî dihat meşandin û xuşheremê vekişand, dewletên li herêmê jî derfetên êrişkirina bi ser Kurdan da bi dest xistin. Lê bi serdema Joe Biden re dêlgor hukûqa navdewletî û sazûmaniya Amerîkayê polîtîka dê dîsa bikevin meriyetê û tê da derfetên nû ji bo Kurdan jî dê hebin. Pêvajoya Biden da wê Amerîka vegere siyaseta xwe ya berê siyaseta klasîk êdî bi dezgeh û pergalan kar bike. Ji wî zêdetir siyaseta Amerîkayê da mafê mirovan, mafê kêm netewan, mesela demokrasî wê derkeve pêş. Dema Biden da qasê ku em dibînin wê NATO dê rê ku pêk rola xwe bilêze. Wê peywendiyê Amerîka û Ewropayê nû ve saz bibin û xurt bibin. Ev ya jî wê bibe sebeb ku welatê wekî Tirkiye dê nikarbin rihet a xwe bikin, hespê xwe bivezînin yan jî ji dirê wan çebe em li ser Kurdan û li herêmê em bêjin cî bi cî bikin. Siyasetmedarên li Bakur dîsa ragihandin ku dêl hember polîtîkayê milîtarîst yên Îranê jî dê xetên diyarbên danîn û rê neyê dayîn ku Îran bi wan hêzan xwe li herêmê bisepîne û bibe sedema aloziyên li herêmê. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.